پشتی جدابونا برپرسێکی دارایی د ئەنجومەنا من بجیا لەشکریە سەرب قەسەدێڤە ماڵباتاوی ji piçûk û mezinan hatiye revandin û zindankirin bi hemî şêweyên dûr ji mirovatiyê û zagon û yasayên navdewletî û bi bê tu guneh gef û fişara derûnî li malbatê têkirin. Herî dawî jî piştî daxwaza serbestberdana malbatê ji aliyê dayîka Nîdal ve berpirsê berê yê cudabûyî de encumena min bicya leşkerî de qesedê ew jî desteser kir û xiste zindanê de. Çi melefatî fesadê hebûn we ji min re digot pêk hebe. Robaz pêk hetim, me diz girtin, me dizê min jê megî derxistin. Robî hîç carê we tehdîd we ji min re dişandin. Nîdal îbo temen 30 sal ye, xelkê Kobanê ye. Berpirsê desteya darayî encumena min bicya leşkeriya serb qesedê vebû. Du kurte videokê de ragihan ji ber gendelî û diziya heydrê ve beriya peydê de ango encumena min bicya leşkerî ya serb qesedê ve ew cuda bûye. Piştre berpirsên pile bilind ji kadroyên PKK ku diziya wan eşkere kiriye û berpirsên encumena min bic geflê xwarin 8 kes ji malbata wî zindan kirin. Ew wekû dîl desta serkirine û zindan kirine. Malbata Nîdal jî bavê wî yê temen 6 salî û 3 biraw hevjîna wî 3 zarok ku temenê wan ji 3 sal ta 6 salan e. Ji wê demê ve û hetanha jî zindan kirîne. Tu zanyarî li ser wan tunene. Bi tenê wekî guvaş û gef ji birayê Nîdal re. Doktor Lezgîn İbo ji telîfonên bavê wî û zarokên wî bavê Nîdal bi gef neçar kirine. Bi şêweyekî nexweş bangî kurê xwe bike da ku xwe radest bike. Gonî min û zar gişkî li hestî te. Zarî gî mirin ha. Zarî gî mirin mal çû tiştek nemma gî çû. Em gî mirin. Kulfet gî mirê diyatêt misteşfê de gî misteşfa dane gî mirine gî halî xerab dane. Tikê werê til kurîkê were tu bimir nehwî kulfet gî bimire. Ku tu neyê ev te heral nakim ha nel vê dinê. Kurî were. Wallah derê min mane hebsa da bimirim Nîdal til. Kurî were bimir. Mirî were bimir bira te parça bikin ma tijme çêtirî. Yani tîvî kulfetî gî çêtirî. Bira yek ji malê bimire maşre yani dehê însan bimirin. Were til kurî were. Heroha di kurte dengekî din de kadroyeke PKK rêveberiya encumena min bicya leşkerî de dan pêdana birevandina malbata Nîdal û zarokên wî dike wekû siyasetekê hewl de bandorê lê bike. Dibêje rewşa malbatê baş e. Tu guneh li ser wan tune ye. Eger Nîdal nereviya baya pirsgirêk mezin nedibû. Lê bi tenê divê Nîdal xwe radest bike. Nîdal dîsa jî ew cê zarokê te jî jina te jî hemişkî û bavî te jî tu bixwe ji gerek tê tu qemiş wan nebî. Vaya ez wekû hevalekî te nas dikim ez bixwe qemiş wan nabim. Ne zarokê te jî û ne û bixwe jî yani vaya di hiviz û sodane eşter bibim. Zarokê te hemî eman û selamin. Bes feqet tu bixwe zanî tiştî ku bûyî. Yani bixwe tu di wê demê te hebiyayî ew bibê belkî ev şibhetana hemişkî ji çê nebû. Feqet wendabûnê te yani wir û niha şibhetek çêkirî. Divir da gerek ki ête tu zarokê te jî ew ê te jî di hifza eman dane û dîsa ê ku biparîze ew tuyî ne emin. Yani tu gayetekî me bi zarokê te re tune. Doktor Lezgîn İbo birayê Nîdal İbo daxuyanî bi navê malbata xwe belav kirine. Banga serbestberdana malbata xwe zûtirîn demde dike. Dibêje encumena min bic ser bi qesedê ve ye. Qesedê û mezlûm Kobanê berpirsin di ber vê tawana mirovî de. Her wiha bang li rêxistinên mirovî û partiyên siyasî û gelê Kurd û civaka Kurdî dike. Vê tawanê qebûl nekin. Serbest berdin. Ji ber belavkirina kurte videokê û daxwaza serbestberdana malbata xwe roja sêşemê di duê adarê jî qesedê dayîka Nîdal heyfa hoşo ya 55 salî desteser ker. Gunehê wê ew bû li gor jêderên xwecehî ku video li Kobanê belavkiriye û têde ji hemî mirov û kesên biromet xwestiye alîkariya wê bikin û çarenivîsa hevjînê wê û kurûneviyên wê yên ku ji aliyê encumena min bicya leşkeriya serb qesedê ve hatine revandin û zindankirin wekû dîl eşkere bikin. Gotiye divê mezlûm Kobanê fermandarê qesedê kar li ser serbestberdana wan bike. Daxwaz jî kiriye ku nakokiyên encumena min bic Nîdal İbo re dûr ji endamên malbata wê werin xistin. birin Ahmed, Mihemed, Rezan, Ahmed Talibî Berkelûrî, Zarê Mehûr, Orînê Emirî xwe 3 sal e. Roj û şev dem derbas dibin. Ev malbata Kurd wekî dîl hatiye desteserkirin. Her roj nameyên tirsê ji telîfonên bavê Nîdal û zarokên wî ji Doktor Lezgîn re birayê Nîdal têne şandin ku dibêjin bavê wan miriye. Derûniya malbatê bigiştî ji nav dibin. Çalak van û şovakarên siyasî jî divê derbarê de dibêjin.
ئەفتەوان bi şێوەیەکی سیخۆری ئەرزان و بە ئەشکەرە برێڤەچە و لە تدەڤەر و وڵاتên cîhanî و زاگۆن و یاسایان de şێوە و kiryar û binpêkirinin wisa tunene û divê li zûtirîn dem de ev malbat were serbestbirdan lê pirsa malbata Kurd û tawane di dermafê wê de hîn jî berdewam ew ne rêveberiya PYD û ne jî mezlûm Kobanê tukar yan jî daxuyanî derbarê nedane bêdengiya wan jî berdewam dike.